Mantarê HDP'yê İstanbulê û berdevkêşan İmraliyê Srî Süreyya Onda ragihand ku rêberepekekî Abdullah Öcalan ji wan re gotiye eger dewlet pê diviyên pêvajoya HTiyê û 10 xalên ku wî pêşniyaz kiribûn bicîneke ew bank lê pekekê nake çekên xwe deyne. Onder de peyvînekê de bi rojnameyeka Tirkiye re anî ziman ku Serokkomarê Tirkiye Erdogan re hatiye gotin sedema wendekirina dengên AKP pêvajoya HTiyê ye yekser rabû maseya pêvajoyê quluband. لێ ئەو نزانە کو سەدەما وەنداکردنا دەنگان گەندەڵیا حکوومەتێ و قانونên weke paket ewlekariyê ne. Onder diyar kir ku Erdogan dibêje ti maseyeka pêvajoya HTiyê tune lê ev gotin nerast e. Destpêkêşan de HDP tenê bi Öcalan re rûdinişt lê piştre ew lê kêlekeke Öcalan rûdinişt û şanda dewletê jî li aliyê din. Berdevkêşan de İmraliyê dest nîşan kir wan û desteya hikûmetê li ser gelê xalan lehevkirin. و حتی 15 تا 20 nav ji bo komîteyên çavdêriya pêvajoya HTiyê destnîşan kirin. Lê Erdogan hemû tişt înkar kir û pêvajo tevlî hev kir. Li ser pirsa daxuyaniya şanda wan ku pêvajo bi dawî bûye onder got ew neçarman ku wê daxuyaniyê bidin ji ber ku hikûmeta Tirkiye ti helwêstek li ember daxuyanên Erdogan nedane.